Ez spasiya qenata ark dikim û Radya Rêbaz bi hatina we û alîkariya me û alîkariya miletê kampa Domîs gişî dikim. Ez Ehmed im ji taxa Serhildan im ji kampa Domîs im. Ev îro heşt ro neh roj çêbûyî bavê me piçekî ji mal derketî piçkî aqlîna nemezbût fiqdan zakira pê çêdibe kutlak seletanî serî de ye. Ew carna jê derdikeve meselem rokê dua dimînin cem meriva cem ehla telefûnê me dikin û min van vê dekê bira bala we nemeşxûl be. Bes ev neh roj bavê min derketiye û tu melûmat ji me re nehatî. Me cem ehla sual kir, em çûn misteşfeya me sual kir, tune bû. Rabû me ilm da maniyat cîhat maneyî ye. Me got hal meselê me ev e. Bavê me pişkî zakirayî na kêm di. Carna dirê û carna tê tifêm kir. Îro heşt ro em man yanî me got belkî ilmek bê cewabek bê kesî ti ilm neda me. Rabû me îtisala qenata ar kir. Me got hal meselê me ev e cayê me re hatin me ve. Ez hêvî min çi însanê ku bavê min dît, taban em ê ana sûretên wan jî daxin ser vê qenata ar û radya rêbaz. Em hêvîn û te reqema telefonê jî zizdeynin. Çi însanê ku bibîne, tewasilê me bike ser reqema ku em bineşirînin ya tîsalê bikin qenata ark re ya bi radya rêbaz re.